Her zaman büyük bir gururla, büyük bir iftiharla. Dubare çiyayên Kurdistanê keftine ber bûrdûmanên topxane û firokên leşkeriyên Tirkiyê. Çavdêr bi dîr nabînin desthilata Herêma Kurdistanê digel hikûmeta Tirkiya rêkevt bêt e ji bo encamdana operasyoneka leşkeriya Tirkî di navxaxa Herêma Kurdistanê de. Yan jî lêktêgihiştin û hemahengiyek hatbîte pêkînan û tirsa agireke mezin û şerekê dirêj jê tête kirin. Kes nayête di mala mirovî ve, mala mirovî karesatê tê ve dirust ket û bêy agahdariya mirovî yan mirovî hay ji mirov xwe bêdeng ket. Dema mirovî bizanît ev êk hate mala mirovî ve û vê kêşê jî bo mirovî dirust ket xwe bêdeng ket yanî destê te yê digel de. Yanî ev aha kul û qehir û nexweşî hemî ew e ku Destê navxweyî jî digel de bîtin bo yekê bo lêdana navxweya Herêma Kurdistanê. Bila xelkê Herêma Kurdistanê baş bizanîtin ku dê ev hevîre avê vexwit, dê ev şere gelek vekêşîtin, qurbaniyê destpêkê û yê dîmohêkê jî xelkê Herêma Kurdistanê ye. Her sê serokayetiyê Herêmê Kurdistanê yanî bêdengî hilbijardîne helwîstên Herêma Kurdistanê beramber be leşkerkêşiya hêzên Tirkiye bo ser Xaka Herêma Kurdistanê helwîstekî lawaz e yan helwîstekî tinê eger helwîstîş hebin li salên derbas bûyî tinê li beyannameyekê xwe digirît ev e jî bûye cihê dilgiraniyê welatiyên Herêma Kurdistanê bi giştî û bi taybetî parêzgeha Duhokê. Bêdengiya wan wekiriye ku rêxrawên nêvdewletî welatên zilhêz jî nêne ser xet û helwîst nebin beramber van leşkerkêşiya Tirkiye bo ser xakê Herêma Kurdistanê. Ya ku bûye cihê dilgiraniya hevwelatiyên Herêma Kurdistanê ew e, Elşîna ku desthilata herêmê li dijî vê operasyonê rawestît û îdane ket, ber û va jî bûye rêxweşker. Ku ev e jî dibîte metirsî li ser qewareyê Herêma Kurdistanê. Desthilatdarê hikûmetê hikûmeta Herêma Kurdistanê bêdeng in heta hedekê yanî yê zor. Ev çenda henê diyar dîtin ji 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 dezgayê wanêt îlamî renge hinde cara mirov seh ketê wek piştevan bînîtin bo vê operasyonê ne wek wek dijevan bîtin bo vê operasyona têdekirinê. Bi rastî cihê şermezariyê ye ke em seh kêne hikûmeta Iraqê ji her nefsê demî de Renge asankarî bo bêhnekirinê bo vê operasyonê ne ku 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 dijatiya vê operasyonê bête kirin. Bêy ku hesabekê bo qewareyê Herêma Kurdistanê biket, Tirkiya berdewam e li ser binpêkirina serweriya axa herêmê û li 15 vê mehê jî operasyonek anîbû ser zincîra çiyayên Metînî li qeza Amêdiyê dest pê kiriye. Û şerekê mezin bi rêya asmanî û zemînî li ser deverên Zab û Metînî û Avaşîn tête encamdan. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihuk.